Eûzu billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Îstîgase û hewar. Îlahê bi cahê Muhammed bikê me nêzîkê pêxemberê me bikê. Îlahî çiqa ku guneh me kirin bi xelqê bidê tu ji bîra kirin. Melaîket û cumle e'daê me ji bîra bikin eyb û hem arê me. Gelek em îbadê wefasiz hene belê çav li gufran û rehma te ne. Îlahê îmana me hadir heye belê aqîbet ne bi destê me ye. Tu aqîbeta me bi xeyrê bikê me derbasê sefa Muhammed bikê. Tu şeytan ji me dûr bikê der ecel bide destê rastê kîtaba emel. Ku mehcûb nebin em di yewmil qiyam herin ba Muhammed aleyhisselam. Ku bê ma hîsabê hêlakiya min e cihê esfele safilîn ê min e. Ku bîra me tê ef û rehm û kerem li dora me namînê derd û elem. Bi fedla Xwedayê xwe pir geş dibin, bi îhsan û rehma wî dilxweş dibin. Îlahî eger cahilî bo me kir, eger nefs û şeytan bi zora me bir, weya me bi qesd û bi keyfê dikir. Belê ne ji bo eksiya te me kir, eman me ji wan tewbeye tewbeye, yeqînî bi meznatiya te heye. Bi vê husn û zanna bi te em dikin, li ber deriyê rehma te zarîn dikin. Ji deriyê te pê ve em ê her neku, ji xeyrê te xwe da qet nîne çiku. Efûkê min û mu'min û hadira, cihê cehnema me bide kafira. Gunahê mezin me kirin 10,000, gunahê biçûk êdî nayê jimar. Bi can û bi dil hêvîdarê te ne, dexîlê Muhammed hebîbê te ne. Nehêlê ku dijmin bi me geş bibê, ji me razî bê ew ku rûreş bibê. Dizanim ku kêmî ebîdê te me, bi husnil yeqîn ez dexîlê te me. Elîlim dizarim sekim ber derî, bi rehma xwe efwê bide heyderî. Salatê mukemmel didim berdewam, li ruhê Muhammed aleyhisselam. Li al û li ashab û etba'ê wan, xitamul kelamê bide me îman. Îlahê bi heqqê kelamê qedîm. Nivîskar xelas ke ji narê cehîm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Îstîxafe û hewar yanî diakirin û hewarkirin ji Xweda Ezze we Celle re em ê diakin, em ê îstîxase bikin yanî em ê jê alîkariyê bixwazin. Îlahê bi cahê Muhammed bikê me nêzîkê pêxemberê me bikê. Ya Rebbî tu bi xatirê Muhammed aleyhî selatû weselam bikê, tu me nêzîkê pêxemberê me bikê. Îlahî çiqa ku guneh me kirin bi xelqê bidê tu ji bîra kirin. Ya Rebbil Alemîn me çiqasî guneh kiribin tu ji xelqê re ji ensana re wa gunehê me bidê ji bîr kirin. Melaîket û cumle e'daê me ji bîra bikin eyb û hem arê me. Ya Rebbî bila melaîket û hemî e'daê me jî ew eyb û arê me ew gunehê me yê ku kirî bide bi wana ji bîr kirin. Gelek em îbadê wefasiz hene belê çav li gufran û rehma te ne. Ya Rebbî em ebdê te yê bêwefa ne lê belê em çavê me li gufrana te ye li merhemeta te ye em dibêjin înşeallah tê me efû mexfîret bikê. Îlahî îmana me hadir heye belê aqîbet ne bi destê me ye. Ya Rebbî em hemd dikin, em bêjin elhemdulîllah ku niha îmana me heye lê belê di aqîbeta me de ka wê çawa bê em nizanin lewra aqîbet ne bi destê me ya. Tu aqîbeta me bi xeyrê bikê, me derbasê sefa Muhammed bikê. Ya Rebbî tu aqîbeta me, tu dawiya me, sona umrê me tu bi xêrê bikê, tu me derbasê sefa Muhammed aleyhî selatu weselam bikê. Tu şeytan ji me dûr bikê der ecel, bide destê rastê kîtaba emel. Ya Rebbî tu wextê ecelê me de, wextê ku em wefat bikin, tu şeytan aleyhî-le'ne tu ji me dûr bikê, tu kîtaba me ya emelê me jî bi destê rastê bidê me. Amîn. Ku mehcûb nebin em di yewmil qiyam herin ba Muhammed aleyhî selam. Ya Rebbî ji bona ku em di roja qiyamedê de mehcûb nemînin û em hene ba Pêxember aleyhî selatu weselam tu şeytan ji me dûr bikê, tu kitaba me ya emelê me jî bi destê rastê bidê me. Ku bîma hîsabê hilakiya min e, cihê ez felesa filîn ê min e. Ya Rebbî ku ez werime hesabê, tu hesabê ji min bipirsê, ez hesabê derbas nakim, ez ê helak bibim. Cihê en xwar, en nexweş cihê min e ya Rebbî. Ku bîra me tê ef û rehm û kerem, li dora me namînê derd û elem. Lê belê wextê ef û rehmeta te, kerema te tê bîra ma, derd û elem û êş li ba me namînin, em dibêjin înşeallah tê me ef û mexfîret bike ya Rebbel Alemîn. Bi fedla Xwedayê xwe pir geş dibin. Bi îhsan û rehma wî dilxweş dibin. Em bi fedla Xweda, bi kerema Xweda, bi rehma Xweda em dilgeş dibin. Bi îhsan û rehmeta Xweda Ezze we Celle jî em dilxweş dibin. Îlahî eger cahilî bo me kir, eger nefs û şeytan bi zora me bir. Ya Rebbî eger me ji boy xwe cahiltî kirbê. Eger nefs û şeytan zora me birbê, weya me bi qesd û bi keyfê dikir, belê ne ji bo eks ya te me kir. Weya me ew xeta û ew guneh me bi qesdî kiribûn, me bi keyf kiribûn, lê belê ne ji bo eksîtiya te, ne ji bo ku em li qarşê te werin, Em li ziddiya te werin me ne ji bo wiya kiribû. Eman me ji wan tewbeye tewbeye yeqînî bi meznat ya te heye. Me ji wa gunhê xwe hemiya ji me tewbeye û em yeqîn dikin, em bawer dikin bi meznatiya te ya Rebbel Alemîn. Bi vê husn û zenna bi te em dikin. Li ber deriyê rehma te zarîn dikin. Em bi viya bi mezinatiya te me bawer aniya û bi fedl û kerema te me bawer aniya. Bi vê zanna xweş em bi te bawer dikin. Li ber deriyê rehma te em zarîn dikin ya Rebbel Alemîn. Ji deriyê te pê ve em ê her ne ku ji xeyrî te xwe da qet nîne çi ku. Ya Rebbî ma em ê ji deriyê te pê ve her ne ku jan deriyî. Lewra ji xeyrî te ti îlahê me, ti Rebbê me tune ya. Em destê xwe divekin, em têne cem te ya Rebbî. Efûkê min û mu'minê hadira. Cihê cehnema me bide kafira. Ya Rebbî ti me û hemî misilmana û hemî însanê li vir hazir ti me ef û mexfîre bikê, ti hemî misilmana ef û mexfîre bikê, ti cihê me yê cehennemê ti bidê kafira, ti me ti wana ji dêla ma bikê cehennemê de ya Rebbî. Gunahê mezin me kirin 10,000, gunahê biçûk ê dînayê jimar. Ya Rebbî gunehê mezin me bi hezara, bi dehhezara gunehê mezin kirina û gunehê biçûk jî zaten nayêne jimarê ev qas gunehê me hena em poşman in ya Rebbel Alemîn. Bi can û bi dil hêvîdarê te ne. Dexîlê Muhammed Hebîbê te ne. Em bi can û dilê xwe em hêvî dikin ji rehma te, em dixwazin ku tu me ef û mexfîre bikê. Nehêlê ku dijmin bi me geş bibê, ji me razî bê ew ku rû reş bibê. Ya Rebbî tu nehêlê ku dijminê me, dijminê te bi me geş bibê, keyfa wa werê. Tu ji me razî bê, ew dijmin jî bila rûreş bibin. Dizanim ku kêmê ebîdê te me, bi husnil yeqîn ez dexîlê te me. Ez dizanim ku di nava insana de en ê kêm ê ku xeta ê wî gunehê wî hene ez im, Lê belê ez dizanim ku ez yeqîn dikim ku tu Rebbê me yî, tu me ef û mexfîre bikî ya Rebbel Alemîn. Elîl im, dizarim, sekim ber derî, bi rehma xwe ef wê bide Heyderî. Ya Rebbî ez nexweş im, ez li ber deriyê te disekinim, tu bi rehma xwe tu Heyderî efû bikî. Yanî xwe yê kitabê dibêje tu me efû bike, em jî dibêjin ya Rebbel Alemîn tu me û Seydayê Heyderî tu efû û mexfîre bike. Selatê mukemmel didim ber dewam li ruhê Muhammed aleyhî selam. Em selat û selam didin û dewamlî li ser Pêxember aleyhî selatû weselam. Li al û li eshab û etba'ê wan xîtamul kelamê bide me îman. Ez selat û selamê li aîla wan, li hevalê wan ê ku tabi'ê Pêxember aleyhî selatû weselam dibê, ez selat û selama li ser wan jî diînim. Ya Rebbî di son kelîma me de, di son nefesa me de tu me îmanê bidê ma, tu me bi îmanê ji vê dinyayê kulu bikê em îrtihal bikin. Îlahê bi heqê kelamê qedîm nivîskar xelas ke ji narê cehîm. Ya Rebbî tu bi heqê kelamê xwe yê pîroz Qur'ana xwe ya pîroz bikê. Tu ê ku vê kitabê yaz kiriya Seydayê Heyderî tu wî ji agirê cehennemê muhafeze bikê. Amîn ya Rebbî tu me jî û dê û bavê me û miriyê me û mislimana hemiya jî ji agirê cehennemê, ji şeytan, ji fitna şeytan û ji fitna deccal te me tu me muhafeze bikê ya Rebbel Alemîn. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. El Fatîhe.